Dema xweş be bînerên hêja îro 26 Tîrmeh 2022 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rû dane. Em ê hewl bidin careke din di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja piştî giliyê Iraqê Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî helwesta li hemberî komkuja dewleta Tirk ya li Zaxoyê pêk anî eşkere kir. Konseyê bi zimaneke şermok komkujî şermezar kir û di daxuyaniya xwe de navê dewleta Tirk ya ku êriş pêk aniye jî qet bi cih nekir. Hikûmeta Iraqê jî careke din got berpirsê êrişê dewleta Tirkiyê ye û xwest ji sinûrê welat jî vekişe. Bîstê Tîrmehê dewleta Tirk li gundê Perex ê girêdayê Zaxo komkujiyek pêk anî. Di encamê de neh kesan jiyana xwe ji dest dan û 23 kes jî birîndar bûn. Dewleta Iraqê ya artêşa Tirk ji komkujiyê berpirsyar nîşan da, giliyê wê li cem Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî kir. Konseyê bi daxuyaniyeke fermî bersiv da giliyê Iraqê û komkujî şermezar kir. Tevî ku diyar bû dewleta Tirk komkujî pêk aniye jî, Konseya Ewlekariyê navê wê di daxuyaniya xwe de bi cih nekir. Konseya Ewlekariyê ragihand ku ew ji bo ronîkirina komkujiyê amade ne destekê bidin hikûmeta Iraqê. Her wiha alîgiriya xwe ji bo rêzgirtina li serwerî, yekîtî û serxwebûna Iraqê nîşan da. Her wiha 23 Tîrmehê Parlamentoya Iraqê ji bo lêkolînkirina êrişa dewleta Tirk ya li ser gundê Perex yê Zaxoyê lijneyeke taybet bi serokatiya cîgirê duyem yê serokê parlamentoyê pêk anîbû. Derbarê xebatên lîjneyê de Parlamentoya Iraqê daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniyê de hat gotin, Lîjneya Taybet ya Parlamentoya Iraqê bi serokatiya cîgirê duyem yê serokê parlamentoyê Şaxwan Abdullah civiyaye. Wezîrê Parastinê yê Iraqê Cuma Înad doh di daxuyaniyeke çapemeniyê de wiha got. Berpirsyarê komkujiyê dewleta Tirk e. Me daxwaz ji Tirkiyeyê kir ku hêzên xwe yên li herêmê paşde bikişîne. Lê dewleta Tirk guh nade vê daxwaza me. Înad îşaret bi îdiayên dewleta Tirk ên ku dixwazin komkujiyê bixe stûyê PKK'ê kir û ev tişt anî ziman. Komkujî bi topên giran ên 155 mîlî hatiye kirin. Di destê PKK'ê de çekên giran nîne. Tirkiyeyê ev êriş kiriye û ji komkujiyê berpirsyar e. Di vê navberê de şandeyek leşkerî ya Iraqê bi serokatiya cîgirê fermandarê operasyonên hevbeş ên Iraqê ji bo lêkolînkirina rewşa ewlekarî ya li ser sînor li Zaxoyê ye. Di daxuyaniya li ser malpera tevna civakî ya fermandariyê de hatî parvekirin de wiha hat gotin. Armanca serdana şandeyê ya ji bo herêmê lêkolînkirina rewşa ewlekarî ya li ser sînorê Tirkiye û Iraqê ye. Di demeke ku hewldaneke zêde ya ji bo derxistina genimê Ukraynayê tê kirin de benderên welat bûne armanca hêzên Rûsyayê. Piştî bendera Odessa hêzên Rûsyayê bi mûşekan êrîşî bendera Mykolaiv kir. Hemwextî vê yekê Wezareta Parastinê ya Ukraynayê jî ragihand ku wan bi mûşekên ji Amerîkayê girtine derbên xurt li artêşa Rûsyayê dane. Di ser şerê Ukraynayê re pênc meh derbas bûn. Di serî de Amerîka û NATO hêzên rojavayî yên nekarîn pêşî li vê şerî bigirin, bi cezayên giran ên li Moskow birîne û her wiha desteka leşkerî destekê didin Kîevê. Bi gotineke din, niha şerê li Ukraynayê ku bi çekên NATO'yê tê birêvebirin, veguheriye şerê wekaletê. Hat ragihandin ku hêzên Rûsyayê piştî bendera Odessayê li bendera Ukraynayê ya li herêma Mykolaiv xistine. Şaredarê bajarê Mykolaiv Oleksandr Senkevich ji televizyona dewletê ya Ukraynayê re got. Bendera li başûrê welêt bi mûşekên ji aliyê Derya Reş ve hatî bûne armanca êrîşan. Senkevich zirara êrîşê ku li benderê bûye eşkere nekir. Bendera Mykolaiv a ku tê gotin ji aliyê hêzên Rûsyayê ve hatiye armanckirin, ne di nava benderên ku di Peymana Genim de cih digirin e. Rûsya 23 Tîrmehê li bendera Odessa, yek ji sê benderên ku ji bo hinardekirina genimê Ukraynayê hatine destnîşankirin xist. Piştî êrîşê têkçûna peymana navbera Moskow û Kîevê ya li Stenbolê bo derxistina genimê welat ket nîqaşê. Lê belê doh di daxuyaniyekê de Kremlinê diyar kir ku êrîşa bendera Odessa tenê bînesaziya leşkerî kiriye armanc. Rêveberiya Ukraynayê jî diyar kir ku tevî êrîşan ew li bendê ne sewqiyeta bo genim pêk were. Bi peymana genim ya hatî îmzekirin re tê xwestin ku nêzî 20 heta 25 milyon ton genim bo welatên derve bê veguhestin. Rêveberiya Mosko îdia dike ku keştiya li bendera Odessa ji aliyê wan ve hatî armanckirin mûşekên dijî keştiya Harpoon tê de bûn. I was grateful for Minister Shoigu agreeing to meet with me to discuss. Lê Wezareta Parastinê ya Brîtanyayê îro di daxuyaniyekê de ragihand ku ti nîşanek nîne keştiyeke şer a Ukraynayê yan depoya mûşekên dijî genimê li bendera ku êrîş lê hatiye kirin hebe. Probably you saw this place. You see that. Her wiha Wezareta Parastinê ya Ukraynayê doh ragihand ku di nava meha derbasbûyî de bi mûşekên HIMARS ên Amerîkayê ji wan re şandî 20 navendên leşkerî yên Rûsyayê rûxandine. Wezîrê Parastinê Oleksiy Rezenkov got, Bi saya van çekan artêşa Ukraynayê tevgera dagirkeriyê ya Rûs paşve dixe. Derbên giran li artêşa Rûsyayê têne xistin ku dorpêçkirina bajaran tê astengkirin. Rûsya ji niha ve metirsiya zivistanê xistiye nava Ewropayê. Rûsya êdî gav bi gav gaza xwezayî ya ji bo Ewropayê qut dike. Moskowaya ku gaza xwezayî ya Ewropayê 30% kêm kiribû niha jî vê yekê dadixe ji 20%. Welatên Yekîtiyê jî bi îhtimal ku qutbûna herikîna ji Rûsyayê li ser xerckirina gaza xwezayî ya 15% yê li hev kirin. Kompanyaya Enerjiyê ya Rûsyayê Gazprom ragihand ku ew ê herikîna gazê ya ji bo Yekîtiya Ewropayê bi awayekî berçav kêm bike. Şirketê da zanîn ku ew ê yek ji torbînên di xeta boriya Nord Stream de bigirin û diyar kir ku wê kapasîteya boriyê 40% dakeve 20%. Her çend Gazprom dibêje ku ew ji ber karê lênêrînê bûye, lê hikûmeta Alman dibêje ti sedemeke teknîkî tune ku gazê bibire. Her wiha dibe ku ev gav ji bo ku karê welatên Yekîtiya Ewropî yên ku dixwazin berî zivistanê stokên xwe yên gazê tijî bikin tev li hev bike. Xeta boriya Nord Stream yek ku gazê ji Rûsyayê digihîne Almanya bi hefteyan de jêr kapasîteya xwe dixebite. Xet ji vê mehê deh rojan ji bo lênêrînê bi temamî hat girtin. Rûsyayê par 40% hewcedariya gaza xwezayî ya Yekîtiya Ewropayê dabîn kir. Yekîtiya Ewropayê îdia dike ku Rûsya gaza xwezayî weke çek bi kar tîne. Piştî ku Rûsyayê ragihand ku ew dikare herikîna gazê bi temamî rawestîne, Komîsyona Ewropayê bang li welatên endam kir ku di nava heft mehên bê de 15% xerckirina gazê kêm bike. Her çend ev bangeke şêwermendiyê ye, Lê potansiyela wê heye ku di rewşên awarte de mecbûrî bibe. Seroka Komîsyona Ewropayê Ursula von der Leyen got, Senaryoyeke Rûsya ya ji bo qutkirina gazê ser Yekîtiya Ewropayê heye. Wezîrên Enerjiyê yên welatên Yekîtiya Ewropayê. Îro li Brukselê dicivin û armanc dikin ku planên bi dawî bikin. Lê dibe ku ji ber nerazîbûnên hin welatên endam ji planên re hin îstisna hebin. Piştî ku Rûsya di meha Sibatê de êrîşî Ukrayna kir, bahaya enerjiyê li çar aliyê cîhanê dest bi zêdebûnê kir. Київ президента Гватемали перший за всі роки нашої незалежності. Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelensky piştî daxuyaniya Gazprom got, Rûsya li dijî Ewropayê yekbûyî şerê gazê dike. Ji aliyê din ve şirketa Gazprom berê herikîna gazê ya Bulcirîstan, Danîmark, Fînlandiyayê, Holanda û Polonyayê bi temamî qut kiribû. Sedema vê yekê jî ji ber ku van welatan di berdêla gazê de dayîna pereyê Rûsyayê rubleya red kiribû. Rejîma faşîst ya Tirkiyeyê ji ber polîtîkayên xwe yên hundirîn û derve welat ji hev xistiye. Krîza aborî ya li Tirkiyeyê vegeriyaye beriya 24 salî ji ber krîza heyî roj bi roj lîreyê Tirkî li pêşberî pereyê biyanî nirxê xwe winda dike, dolarekî Amerîkî gihişt 17.88 lîreyê Tirkî. Lîreyê Tirkiyê li pêşberî dolarê Amerîkî ji destpêka salê ve gihiştiye asta herî bênirxiyê. Dolar ji saetên siharê ve bi 17.85 TL'yî dest bi kirînê kir. Bi derbasbûna demê re ev yek gihişt asta 17.88 TL'yî. Li gorî nûçeya Reutersê, lîreyê Tirkiyê di nava mehê de 6.3% nirxê xwe winda kiriye. Banka Navendî roja Pêncşemê li Enqereyê rapora enflasyonê ya sêyemîn a salê wê eşkere bike. Banka Navendî di rapora enflasyonê ya duyemîn a salê de daxuyand ku pêşbîniya enflasyonê ya dawiya sala 2022 an 23.2% derketiye 42.8% an. Aborînas jî dibêjin bênirxbûna TL li pêşberî dolar ji jimara Hejariya li nava welat zêde kiriye. Bêkarî û zextên rejîma heyî li nava Tirkiyê bûye sedema hilweşandina rewşa civakê. Ji bo zêdekirina erka Serokkomar Qeys Seîd gelê Tunusê dengê xwe ji bi referandûma destûra bingehîn bi kar anîn rêja tevlîbûnê weke 27.54% eşkere kir û tevî ku piraniya gel helwesta boykotê nîşan da jî guhertina destûrê hate erêkirin. Doh ji neh milyon û 300 hezar hilbijêrên li welat tenê du milyon kesî dengê xwe ji bo referandûmê bi kar anî. Tevî vê tevlîbûna kêm jî hate gotin referandûma guhertina destûrê Bi rêjeya 93% hate qebûlkirin. Bi vê awayî erkê serokdewlet Qeys Seîd zêde bûn. Bi gotineke din, êdî qonaxa bidawîbûna pergala parlamentoyê jî dest pê kir. Derengiya şevê alîgirên Qeys Seîd encam weke serkeftinê bi nav kir û li kolanên welat dest bi pîrozbahiyan kirin. Li gorî guhertinên nû, Qeys Seîd dibe xwedî Wê erkê ye ku bê erêkirina meclisê serokê hikûmetê û wezîran jî destnîşan bike. Di heman demê de çi dema bixwaze dikare van kesan jî ji erk dûr bixe. Ne tenê siyaset, serokkomar di warê dagirkeriyê de jî xwedî erkên zêde ye. Ji ber vê çendê partiyên muxalefetê di wê baweriyê de ne ku Tunus ber bi rejîmeke dîktatoriyê ve diçe. Belê di dema derbasbûyî de li Dêra Katolîk a Xwecihî yên Kanadayê tundiyên fîzîkî û îstismara zayendî li dijî zarokên di dibistanên ku lê dirazan de pêk hatibû. Papa Fransîs bi vê rojevê berê xwe da Kanadayê, Papa li wir ji ber bûyerên dema derbasbûyî pêk hatî lêborîn xwest. Papa Fransîs di çarçoveya serdana xwe ya ku weke heca tobekirinê bi nav kirî de berê xwe da Keneda. Li wir bi xwe cihên ku li dibistanên şevînî yên Dêra Katolîk de rastî şideta fîzîkî û îstismara zayendî li wan hatiye kirin civiya. Rawestgeha destpêkê ya serdana Papa li dibistanekî eyaleta Alberta bû. Serokwezîr Justin Trudeau û Walî General Murray Simon jî beşdarî çalakiyê bûn. Papa Francis ji ber rola neyînî ya Dêra Katolîk a di sîstema dibistanên razanê ya Kenedayê de lêborîn xwest û got, Ez li vir di nava we de me. Ji ber gava yekemîn di heca tobeyê de ew e ku careke din lêborînê bixwazim û careke din bêje, Ji we re ku ez pir poşman im. Papa Francis êşên ku li hemû civakên xwecî yên li Kenedayê tên hîskirin qebûl kir û ev tişt anî ziman, Bizanin ku ez ji êş, trawma û zehmetiyên ku gelên xwecî li her herêmeke vî welatî dijî hayadar im. Gotinên min ên di vê rêwîtiya tobeyê de ji bo her kesî ne. Ez we hemûyan bi hezkirinê hembêz dikim. Rezar juntos, trabajar juntos. Lêborîna Papa zêdetirî heft salan piştî Komîsyona Rastî û Lihevanînê bangên xwe yên çalakiyê belav kir pêk hat. Li dibistanên mayîna zarokên xwecihî yên 1870 hatin vekirin û herî dawî 1996 an de hatin girtin, 150 hezar zarokên xwecihî lê diman. Ev dibistan ji aliyê Dêra Katolîk ve dihat birêvebirin. Tê texmînkirin ku li van dibistanan navbera 4100 û 6000 an de zarokên xwecihî ji ber destdirêjî û bê xudaniyê mirine. Rêveberiya Parîsê bi hincetên cuda welatiyên biyanî ji nava xaka welat dersînor dike. Wezîrê Karê Hundirîn yê Fransê Darmanin diyar kir ku di nava du salên dawiyê de 2751 kes bi hincetên sûcdar in û dosyaya wan a sûc heye dersînor kirine. Fransa welatiyên biyanî yên derbasî xaka welat bûyîn dersînor dike. Li dijî vê yekê ji nava welat bertek derdikevin. Wezîrê Karê Hundirîn yê Fransa derbarê îdiayên ku li Fransayê biyaniyên bi hiqûqî tên dersînorkirin ji televîzyona RTL ya welat re axivî. Gerald Darmanin anî ziman ku ew pêşniyar dikin ku hemû biyaniyên xwedî dîroka sûc bên şandin. Darmanin diyar kir ku dixwazin hemû kesên sûcdar an jî qeyda wan a sûc heye ji Fransayê bişînin lê ji bo ev yek pêk were qanûn ji wan re dibin asteng. Wezîrê Karê Hundir yê Fransayê da xuyakirin ku niha di vê çarçoveyê de nikarin ti kesî bişînin welatên şer ên weke Sûriye û Afganistanê. Gerald Darmanin anî ziman ku tenê çareyeke kesên dixwazin bên dersînorkirin dikarin bişînin û got, Di destpêka 2022 yan de hejmara dersînorkirinê 25% zêde bûye. Ev hejmar bo hin welatên Mexrîb û Afrîkayê jî bûye 50%. Darmanin da zanîn ku di nava salên dawî de 2751 biyanî ji Fransayê hatine dersînorkirin. Wezîrê Karê Hundir ê Fransayê da zanîn ku serlêdana 72,000 kesan a ji bo rûniştinê jî bi hinceta sûcdar in hatine redkirin. Li Efxanistanê barana ji nişka ve bû sedema lêhiyê li eyaleta Nagarha lêhî rabû pênc kes mirin û deh jî birîndar bûn. Li herêma Celalbad a Nangihart ya Rojhilatê Efxanistanê ji ber barana zêde lêhî rabû. Walîtiya parêzgehê bi daxuyaniyekê ragihand di lehiyê de herî kêm pênc kes mirin û deh jî birîndar bûn. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku li paytexta eyaleta Celewla û li hin herêmên ji ber lehiyê 320 xanî û bi sedan donim zeviyên çandiniyê zirar dîtine. Rêyadaran ragihandin ku yek ji pirên girîng ên li ser riya ku paytext Kabilê bi parêzgeha Rojhilat ve girê dide jî di bin avê de maye û niha rê girtiye. Li Pakistanê di meha Gulana borî de jî ji ber. Karasata lêhiyê 22 kesan jiyana xwe ji dest dabûn û 40 kes jî birîndar bûbûn. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.